Rewangeha Sûriye mafê mirovan di ser zarê şrovekarên Rûsî di malpera xwe ya fermî de îro belav kir û got ku di nêrîna şrovekarên Rûsî de hildana asta zaravê Rûsî armanc jê ew e ku berê Tirkiye bide gavna aktivtir li gel opozisyona Sûriye ji aliyekî vew da ku zûbûnê di proseyeke civîn û danostandinê navbera Tirkiye û rejima Esed de bike û rêkeftina Adanayê aktiv bike. Bingehna ji bo çareseriyeke ji her du aliyan ve arêkirî li deverên sînorî deyne ji aliyekî din ve. Di vê derbarê de Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Lavrov dohra gihand ku hîn jî Idlib bingeha terorîstan e û ev yek rastiyeke zelal ew hevpeymanên wan yên Sûriyê tekez kirine ku ew ê wan terorîstan li Idlibê ji nav bibin. Lavrov di kongreyekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Kazaxistanî Bîbot Atamkolov got ku Rûsya amade ye di berdewamiya rêkeftina li gel Tirkiyê derbarê Idlibê û di nav de avakirina devera bêçek li derdora devera aram li Sûriyê û daxuyanî komana rêxistina Cebhet el Nusra li parêzgeha Idlibê ne li gor rêkeftina Moskow Enqerayê ye çareserkirina pirsgirêka wê deverê. Tirkiye beriyan ha gotibû ku ew ê pirsa terorîstan li Idlibê çareser bike lê hîn jî ew yek nehatiye kirin. Çavderên siyasî dibêjin ev zaravê ku Rûsya niha pê axifê hevdemî tekezkirina Wezareta Berevaniya Rûsya ku ragihandiye Tirkiye di cîbicîkirina hemî berpirsyayetî û xalên rêkeftina Idlibê pêk neanîn û bi ser nekeftiye. Tê holê lewra egeriya kar li ser çareserkirina rewşa Bakurê Sûriyê û bikar anîna rêkeftina Adanayê ku di sala 1988 de navbera Tirkiye û rejima Sûriyê de hatibû êmzekirin di ecindeyên danostandinên Rûsya li gel aliyên cuda têkirin. Ew yek ji aliyê Lavrov ve jî du hat tekezkirin. Di dema civîna wî ya Kazaxistanê de serbarî ku Lavrov dibêje di vê danostandin navbera Tirkiye û rejimê de di vê derbarê de dest pê bikin.